Beş Ezidi kardeş Şengal'de YPJ'ye katılarak IŞİD'e karşı mücadele ediyor. IŞİD'in Ağustos ayında işgal ettiği Şengal Dağı'nda üçü kadın ikisi erkek, beş kardeş Ezidilerden oluşan Şengal Savunma Birliklerine katıldı. YPJ Şengal Komutanlığı'nda yer alan üç kız kardeşten Dersim Şengal Kava, YPJ'ye neden katıldığını anlattı. Armanc û hedefê me em van jin û keçikê destê DAIŞ de miletê xwe em destpêkê derxin û Şingal rizgar bikin. Yanî em li vê derê ne bes xwişk û birayek in, em hevalek in. Bi rastî jî tiştekî gelekî xweş e. Tê xwişk û birayek. 11 aydır Şengal'de IŞİD'le mücadele edenlerden biri de Beritan Sozdar. Heke mirov ne ser axa xwe jiyan bike ne cihê wî azad bê yanî maniyeka wê jiyanê jî nîne. Me dî ya beşê rêya rast e vêcî em her pênc tevlî bûn. Em sê xwişk di vir ne, birayekî min Kawayî ser sinûr e jî û yekî çiyê ye jî Şingal. Ez silavê xwe gelekî jê re şînim. Kardeşten biri Ruken Munzur da sadece Şengal'de değil, Kürdistan'ın tümü için savaşmaya hazır olduklarını söyledi. Azadkirina miletê xwe ji bo rizgarkirina Şengalê yanî ne tenê ji bo Şengal tenê em tevlî bûne yanî na li Rojavayê Kurdistanê yanî Şengal rizgar bibe em yanî em hazir ji bo her çar parçeyê Kurdistanê jî yanî me amade ne. Tenê ne Şengal wek welatê me Kurdistan.